Opozisyona Sûriyê li Tirkiyê çend roj in civînên xwe encam diden. Her li wê derê jî desteya xwe pêkînanî, serok û serokên civatê û endamên desteyê guhartin, bêyî ku ENKS'ê endamek hebîtin ji bo cêgirê serokê Etîlafê. Hevkarê xwe Azad Altun werdigirim bizanim di berdewamiya civînên wan de mumkin e di rojên dahatî de yan civînên dahatî de ENKS'ê kandîdê xwe, namzetê xwe aşkera bike ji bo cêgirê serokê Etîlafê. Belê Îman, ya rastî em jî li bendê wê yekê ne ku ENKS di demên pêş de kandîdê xwe diyar bike ji bo bi taybetî cîgirê Serokê Giştî yê Îtîlafê. Halê hazir em dikarin bibêjin ku ew civîna doh bi dawî bû, îro jî civînek dîsa ji aliyê Îtîlafê li bajarê Stenbolê pêk hat û her wiha konferansa îro jî li ser bi taybet hilbijartinê bû û her wiha proseya çareseriya Sûriyê ya bi lezgînî û her wiha helwestên welatên navdewletî, helwesta Amerîkayê û her wiha helwesta Tirkiyê jî di nava van civînan de hatiye minaqeşekirin. Bi taybet Selîm Mustad wekî serokê nû yê Îtlafê hatiye hilbijartin, wekî cîgirên wî jî Andul Andulhalat Steyfo wek kesekî Asûrî ye ku cîgirê Serokê Îtîlafa bi taybetî Sûriyê hatiye hilbijartin û her wiha Rûba Habûş ew jî yek ji endama jin e ku wekî cîgira serok hatiye hilbijartin. Abdulhekîm Beşar jî wê berdewam be saleke din heta Encûmena Niştimanî ya bi taybetî Kurdên Sûriyê kandîtê xwe bo sala pêşame diyar bike. Niha mêvanê me heye Abdullah Gedo yek ji endamê desteya siyasî ye ew ê hindekî Behsa vê proseyê bike gelo ene kesê bo çi halê hazir kandîdê xwe diyar nekir û her wiha proseya ku di van du rojan de di nava îtîlafê de hate nîqaşkirin ji bo dahatûya çareseriya siyasî ya Sûriyê. Kekê Abdullah Gedo hûn bi xêr hatin. Em dixwazin bizanibin wek pirsa pêşîn ene kesê çima nekarî kandîdê xwe destnîşan bike? Encûmena Niştimanî Kurdî civatek li pêşiyê bû. Nikarîbû wê civata xwe girê dê yan çi pirsgirêkên teknîkî hene çi ne em nizanim yanî name rê nekir ji îtîlafê rê ji bo ku yanî cîgerê serokê îtîlafê kandîdê xwe bi nav bike ji ber wê yekê jî doh wextê ku hilbijartin çêbû Her du endamê desteya siyasî Doktor Zuhêr Mihemed û ez em em ketin hilbijartinê de û em bi ser ketin yanî lê Doktor Ebdulhekîm Beşar wê berdewam bike di wê posta xwe de wek cîgirê serokê îtîlafê hetanî ku yanî Encûmena Niştimanî rûnê bi çi dîtinê dibînê derbarê evê meselê de. Baş e, ev yek piştî ku hate diyarkirin ENKS'ê kandîdê xwe diyar kir, wê saleke din Ebdulhekîm Beşar berdewam be wekî cîgirê serokê Îtîlafê. Di vir de em bêjin yanî ew kêşeyên Sûriyê çawa hatine nîqaşkirin ji bo çareseriya kêşeyên Sûriyê ên siyasî bi taybet rola Kurdan di vir de em dikarin çawa behsê bikin? Di vê proseya çareseriyê de wê Kurd roleke çawa wergirin? Yanî li ser erkê Kurdan hatin axaftin di van du rojan de ku konferansa li vê derê li bajarê Stenbolê çû serî. Encûmena Niştimanî Kurdî gava derbasî Îtîlafê bûyê, belgeyek di nav encûmenê û Îtîlafê de heye tê de yanî danpêdan, îtîraf bi mafê gelê Kurd, bi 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 nasnameya wê, bi zimanê kurdî, bi yanî bi her tiştî heye. Nema êdî em ev tê de nîqaş dibe. Ev tiştekî li cî yê, sabît e yanî. Lê tiştê ku em me nîqaş kir, em karibin yanî desthilatiya ku di hundirê deverê bin destê hikûmeta demikî û ji nav wan jî em bêjin Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî, em ê çawa karibin wan binpêkirina yanî rawestînin, em ê çawa karibin xizmetguzariyê li wê derê bêtir peyda bikin di warê tenduristiyê de, di warê xwendinê de yanî perwerdeyê de. Zimanê kurdî bi taybetî bêtir ana li Efrînê em ê çawa karibin Mamosteyê zimanê kurdî rêkin wê derê ji bo ku karibin wan dibistana dagirin yanî bi vî rengî ana tiştê bi lez yanî di qonaxa bê de ev hate munaqeşekirin û helbet jî civatê me her heftane hene, mehane hene her bi her em tê de rewşa. tevaya herêmê Sûrî û ji nav wan jî ême wek Encûmena Osmanî Kurdî bi taybetî rewşa herêmê Kurdî em tê de da yanî giftûgoyê li ser dikin. Wekî çavdêr ji Emrîkayê, ji welatên Yekîtiya Ewropayê kes heye gelo di vê proseya hilbijartinê de ku dişopîne van civînan û her wiha hilbijartinên îtîlafa li bajarê Stenbolê ya Sûriyê? Me wek wek îtîlaf doz bi vê rengî heye, kî bixwaze beşdar bibe heye. Lê yanî tu ewan tu ragihandina xwe tu awa xwe neşandin. Lê ew di sûret de ne yanî dizanin rengê yanî sîstema hilbijartinê li vê derê çawa ye ew di sûret de ne û em her wer yanî dîtinê wa werdigirin û danûstandin li ser evê meselê çawa ye demokrasî bêtir di hundirê îtîlafa wê di sîstema wê yanî nîzama daxilî rejîma hundirî de çawa wê bêtir cî bigire ev heye. Me berê ji serokê berê Nasir Herîrî jî pirsyar kiribû bi taybet we berî niha behsa wê kir ew binpêkirinên li bajarê Efrînê li bi taybetî Girê Spî bêguman li gelek bajaran ev binpêkirin hene lê belê bi kurtasî em dikarin çawa careke din ji ber ku raya giştî ya Kurdan jî li bendê wê yekê îtîlaf wê çawa bikaribe li devera şer pêşî li ber wan binpêkirinan bigire û di vî warî de wê hevkariyeke çawa ji Kurdan wergire bi taybet ji Encûmena Niştimanî. Îro civat bi bi hikûmetê re bû, hikûmeta demikî re bû, helbet wezîrê bergiriyê yê, wezîrê hundiriyê yanî danûstandin çêbû wê çawa karibin bêtir rola xwe di wir de firetir bikin ji bo ku ewlekariyê bêtir karibe cî bigire di ewan herêma de û binpêkirin bêtir nemînin û xelk vegerin li ser mal û milkê xwe û deverê xwe û çandiniya xwe û awa xwe baş bi xurtî yanî bi demek baş îro nîqaş ser wê nabû û ez dibêjim înşellah em qonaxa bê de em ê cî bi cî bikin yanî em ê kar bikin ji bo cî bi cî bibe. Ew kesên ku bi taybetî çaverê lê ne bêne darizandin jî hene. Abdullah Gedo em gelek spas dikin ji bo agahiyên ku we dane me bi taybet. Îman Belê Abdullah Gedo jî hindekî behsê kir, bi taybet di civîna îro de jî li ser wan binpêkirinên li Girê Spî û li Efrînê û her wiha deverên din yên ku Kurd lê dijîn, wek tê zanîn talana mal û milkê Kurdên li bi taybetî wan bajaran hatibû kirin, dar û darên zeytûnê hatibûne dizîn, gelek kes hatibûne binçavkirin, zar û zêc ji ber vê yekê gelek raport hatine amadekirin. Li gorî Abdullah Gedo jî ev yek îro di civîna bi taybetî Îtîlafê de gelekî hatiye minaqeşekirin, bi taybet Foksa li ser bajarê Efrînê her berdewam bûye ji ber ku yek ji wan mijarên herî girîng e ku di demên pêşiya me de ji wekî bo çareseriya siyasî ya Sûriyê çawa em nîqaş dikin ku kêşeyên binpêkirinên li bajarê Efrînê jî werine çareserkirin, ew kesên sûcdar yên çekdar werine bi taybetî sizakirin û kesên ku ji Efrînê koç kirine û her wiha Girê Spî koç kirine careke din vegerin malê xwe û milkên xwe bi dest bixin. Hewlên hem Encûmena Nîştimanî dê berdewam bikin û her wiha di vê derbarê de jî çaverê dikin ku di demên pêş de ev bi taybetî lijneya siyasî ya nû ku hatiye hilbijartin bi awayekî baldartir û hişyartir nêzîkî vê meseleyê bibe bi taybet li bajarê Efrînê. Îman. Azad Altun ji Stenbolê di nava civînên Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de nêrîna ENKS'ê wergirt li ser nekandîdkirina hîç kesekê bû cêgirê Serokê Giştî yê Îtîlafê.